Nûke demê tiriyê li devera Dihûk û tiriyê Dihûk navdar e bi reng û tama xwe. Li deverên Doskiya û Sersinkî piraniya xwedanên rezên tirî dest bi çêkirina mêwîjan kiriye û tirî mizey dikin we gelek cudahî di navbera mizeyta berê û ya nûke de hatiye kirin. Xwedê hema berê xolî bû Tîna çûna qerîdar dibirîn û xolî çêdikir û tîna dikire bermîla û av dikire ser û di sê roja têk veda heta har dibû hindî dijwar dibû. Û dayînê kene mizeyt. Mizeytî jî da spêdê înin bi xwe bermîl mencelekê danin kenê wê zirkê û da agirî de nebin heta kel hatê. Piştî hingê dayînin zeytê kene nav û da şolê xwe ken heta nîvro. Bes bavê gavê ya bi sanahiyê. Hema dermanê bi sanahiye zeytê heta lê digeriyan da çine gundê Êzidiya da bin îla zeyta Êzidiya ba. Vê gavê ne hema bi sanahiye avê ji Henefiyê bîne û hema çêke û her vêrê wêrê he dane wêrê ku tu daniyê dêldî xwe bey tu zehmetê vir ranabey. Di demê gehiştina tirî de cotyar bi rêjeka kêm tirî difiroşin. Çunke bi bihayek erzan diçît. Lewran nûke piraniya wan tirî mizey dikin û dikene mêwêj û paşî difiroşin da ku bi bihayek guncay biçîtin. Belê nûke ev razê me ye em ê tatîne di nav de. Em şûlê mizeytî dikin. Destpêkê em tirî xirekê diçînîn dikeyne taneka doş. Nûke tîn em mizey dikin. Çunku em tim vî mizeytî dikin rastî berhemê wextê em beyne sîkê ne wekî berê ye. Yanî berekî berî nûke tiştekî çû yanî heqê xwe derdiket zehmet ber zehmeta me diket. Bes nûke ne wekî wekî berê nemaye. Yanî teqrîben me masrafê me pê pê na derdikevît. Vija em mecbûr în nûke em tî xirekê mizey dikeyn û dikeyne mêwîj. Heku dibîte mêwîj jî dibeyne sîkê yanî bo firotinê ba tiştekî pê ve digirîtin yanî çi ne çi ne masrafê me yê dermanî û tiştê me pê derdikevîtin. Ev e rezên gundê Kûremarkê ye ku nûke yê mizey têdikin. Ev tiriye bo mawê heftiyekê demînîte li ber hetavê. Piştî wê heftiyê dê bîte mêwîj û dê jêk bijareken û yên baş dê bene bazarî bo firotinê. Selam Balayî Dengê Emrîka, gundê Kûremarkê, devera Sersinkî.